Bismillahirrahmanirrahim. Qissa Yusuf Peygamber beşa haftam. Xwedê Celle Celaluhu Yusuf Peygamber ji buxtan û derawên Züleyxa xilas kir. Ji girtîgehê derket, Xwedê li dinyayê jî meqameke mezin daye. Rêveberî û avoriya Misrêke di destê wî. Bi ilm û bi hikmet mirovan îdare dikir. Li tu kesî neheqî nedikir û ferq û mêlî nedixist navbera gel. Herkes jê qaîl bû ji xeynî cewrkar, zordar û zaliman. Lewra Yusuf Peygamber ji bo feqîr û neçaran dilnizm û birehm bû. Lê ji bo cewrkar û stemkaran re şedîd bû. Nedişt serê xwe hildin û neheqî li tu kesî bikin. Yusuf Peygamber di heft salê firehî û bereketê de dan û dexlê zêde dastoq kirin. Dema xela û qehtî rabû, dest pê kir, bi saya tedbîra Yusuf Peygamber xelq ji birçîbûnê xilas bû. Xelqê Misrê û yê derdora Misrê bi qefle dihatin. Ji bo xwe û ehlên xwe zad û zaxîre dibirin. Xelayê ehlê Kenanê jî bêtaqet xistibû. Êdî nikar bûn xwe û zarokên xwe xwedî bikin. Hate goyê wan ku li Misrê zad û zexîre heye, ehlê Kenanê biryar dan ku herin Misrê. Yaqûb Peygamber jî ji lawên xwe re got hûn jî herin ji xwe re qût bikirin. Dema birayên Yusuf gîştine Misrê, çûne ba Yusuf ku dexil bistînin, Yusuf Peygamber birayên xwe nas kir. Lê wan Yusuf nas nedikir. Yusuf xwe girt, heyecan û kelecana xwe qurtand. Ji wan re negot ez Yusufim. Yusuf wextê zad û zaxîrê wan amade kir, ji wan re got, hûn dibînin ez heqê we bêkê masî didime we, ku hûn carekê din werin Misrê, birayê xwe yê ji dê jî bînin ba min. Ku hûn wî neynin ez qût nadime we, nêzîkê min jî nebin. Gotin baş e. Em ê wî ji bavê xwe bixwazin. Di dilê wan de ji bo Yusuf Peygamber xwîngermiyek çêbû. Lê nizanbûn ev dilgermî şukur tê. Di dilê xwe de gotin ew şukur zanibû ku birayê me yê din jî heye, lê cüret nekirin bînine ziman. Êdî wextê vegerandina birayên Yusuf hatibû. Yusuf jî bi dizîka heqê dabûn dîsa xiste nav barên wan ku dîsa werin û birayên wî bînin. Yusuf zêde dixwast xwe bi wan bide naskirin, lê hêja emrê Xwedê nehatibû. Ji hesreta bav û birayê xwe Binyamîn dilê wî bibû biryan, lê dîsa jî sebra rehman anîbû. Çawa delaliya Yusuf li ser zimanan bû, sebra wî jî ji bo hemû mirovan bibû destan û minak. Ji xwe ku sebra wî tinebûna, nedgîşt mirat û armancê xwe. Ji bo em bigîjine armancê xwe, divê em jî rêya pêxemberan bişopînin. Jiyan, qisse, serpêhatî û exlaqên pêxemberan hemû ji bo me ibret û dersin. Xwedê taqîbkirin û şopandinan rêya pêxembera nasîbê me jî bike, înşallah. Amîn, amîn.